Dem baş Basî Roj em ji war pêşkêş dikim. Tewerê îro me taybet kiriye bernama îro derbarê rewşa Kurdistana Rojava, Kurdistana Sûrî bûyerên roja îna ya borî derbarê ew nakokiyên ku di navbera du xwenîşandaran li Qamişlo çêbû li ser vê babetê mêvandarî Ebdulkerîm Hacî endamê Komîta Navendî yê PDKS'ê li stûdyo em dikin. Xêr hatî kak Ebdulkerîm ez bawer dikim hûn nih Rojavayê Kurdistanê hatin hûn bi qaçaxî derbas bûn. Belê. Belê em rewşa Rojava hûn çawa tîn ziman berî hûn têkenin navaroka babeta me a ku bêtir me terxan kirî li ser nakokiyên navbera tev dem û ENKS'ê. Rewşa Qamişlo hûn çawa nirxînin an? Rewşa Qamişlo PYD û bi dezgehê xwe ve û bi alîkariya rejîmê wa grûpê ku PYD dayî dora xwe dixwazin rewşa Qamişlo têk bin. Dixwazin Qamişlo wek va bajarê dî wek Hims û Hema û Helebê. Zêdeyî wê jî dixwazin ew şerê birakujî di navbera me wana de çit. Ew me tehf didin ne îro ji ji destpêka şoreşa Sûrî de ew me tehf didin bi şerekî birakujiyê. Lê Encûmanê Niştîmanî Kurd her û her sebr li cem heye û dixwazê ku ji vê şoreşê em derkevin ne bi birakujî, dixwazê ku em qizicina bikin ji bo miletê xwe pêkanîna mafê wî ne. Dixwaze bike wek Hims û Hemayê ji kîjan aliyê dixwaze bike wek Hims û Hemayê? Ji hem PYD projê ricêmê. Ricêm, ricêma Sûrî projê wê ne, tiştê ku nikariye li ser miletê me bisepênê, PYD û hevalên xwe îro wê tiştê pêk tênin. Ji aliyê ne bes girtin tenê yanê mişkila me di hindirûyê Kurdistana Sûriya de PYD re ne girtî tenê ne. Ne leşkeriya neçarî tenê ye. Ne bace ne. Nakokiyê di navbera me wa. Êwa Projê wan e ê netewî tune ye û eşkere jî li ser mîdyayê dibêjin û ser kenalê navdewletî dibêjin. Ê me em weke ENKS'ê wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye projekî me ê netewî heye. Em xwe dibînin parçek ji şoreşa Sûrî ne hevalbendê rejîma Sûrî. Hûn nabînin ku yan jî hûn nîkolî li wê yekê dikin, hûn inkar dikin ku YPG û YPJ Rojavayê Kurdistanê parastiye. Çima dixwaze bike di gundê vala wek Hims û Hemayê? PYD bi dezgehê xwe ve ne wê parastiye. Sebr û sebra me û û siyasetên waqiî yê yê Encûmana Niştîmanî ya Kurdî ewana parastiye. Min destpêkê de got ew me tehf didin şer ser şerekî birakujiyê. Ser şerekî ku Kurd Kurda bikujê. Bîniş fêda PYD'ê re got şerekî birakujî çêbibe. PYD projê min got projê rejîmê ye. Ew dixwazê ew hala li Kurdistana Tirkiye Ya ku pkk çêkirî ew e li Kurdistana Sûriye jî vê halê çêbike. Yanî ji xeyrî yek alî pê ve tune bê. Ji xeyrî yek fikrê pê ve tune bê. Niha rewş çawa ye? Niha Rewş PYD min got. Gelek alî hene niha li Rojavayê Kurdistanê ji pêvî tevdem got PYD stûna wê ne sereke ye. Aliyên din yên siyasî mane Rojavayê Kurdistanê. Encûmanê Niştimanî Kurd xwediyê cemawerekî herî mezin e, projeke wî yê netewî heye, cemahîrê me, miletê me xwe dora wê na didê hevdu. Ema PYD ew kesê dixwazê ku wî cemawerî, wî miletî bi devê tivingê desthilatdar bê. Ji bo xwepêşandanê ku roja înê we biryar dabû hûn çêkin, tu di nav de bû? Belê. Çi çêbû di nav we û? Biryara encûmanê bû ku xwepêşandanekî çêkê, xwemangirtinekî çêbike ji bo yî wa girtiyê me yê ku îro em silav û rêze ji war dişênin ev 112 rojê wan e di di zîndan û girtîgehê desthilatdara bi wekalet de ne. Ew roja înê saet sê elê ses em herin li cihê mangirtinê. Ewa ya saet 11 bi dest slogan û dirûşma kirin û li ser cada am û bi taybet li pêşiya nivîsgeha Partî Demokratî Kurdistan Sûriye em tuhumandin bi îxanetê, bi Erdoganiyê, bi wek hûn. Dibihîzin diruşmê wa û siyasatê wan e bê çawa û Encûmanî Niştîmanî Kurd Awaya çûn dîlanek danî negoye awa li cem wana ti xwepêşandan ti nebû. Lê dema ku dîtin û dizanin ku miletê me xwe û cemawerê Enkesê wê dakeve vê carê ji ber sebra wa jî giha hedekî nego em ji wa tirsin em herîsin ser miletê xwe em herîsin ser sebr aramiya ku Kurdistana Sûriye ewana çûn hatin Di dema wêna de govend û dîlan û ewna di cihê wêna de danîn. Me weke Encûmanê Niştîmanî Kurd me xwest me civatek ehzaba di di nivîsgeha partî de Partî Demokratî Kurdistan Sûriya de çêbû. Me beryar da me got evaya me tehf didin ser şerê şerekî got aniha xwîn birjê li sikakê de Kurd Kurd bikujê. Me got em ê beyannamekê derxin, em ê wa şermezar bikin, em ê bêjin em ê bieclên wextekî dî ji ber evaya ti rihê kurdayetiyê li cem va tune ye, kurdîtî tune. Carkê berê wê jî we eciland we paş xist. Belê me paşê xist li ser hêvîna ku em em weka Encûmanê Niştîmanî Kurd em her û her destê xwe dirêj dikin Ku em karibin miletê me, em bihêlin miletê me di aramiyê de bijî. Kî çer şewa çêbû wexta ku çû we dît dîlan wê kî Belê me me guhast me ku me xwest em kongirekî rojnamevanî li pêşiya nivîsgeha me ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye em çê bikin. Ewaya êrîş berdan cihê wêna dûrî dûrî me jî bû cihê mangirtina ku me ku em herin lê mangirtinê bikin dûrî me bû lê ewaya êrî ji wê dê hatin Çend zarok û pîreka ve êrîşî me kirin û xeber û xwe zer kirine ehlê, xwe zer kirin pîreka heta hevalekî me yek ji wan e Ebdulqadir Hêvo endamê komîta herêmî ew avêtin erdê û dixwestin û pê lê dikirin, dixwestin wî birevên bi revandin wek siyasatê ku niha di derheqê ve girtiya de û miletê me de dikin û gelek şeş Hevalê Enekesê ewna birîndar bûn û me sê me ew esaf kirine nexweşxane. Em vegerin ser xalekê din ew her dem heger ana nûnerekî PYD'ê li vir me nikarim wana hasil bikin yan jî beşdarî bernameyê bibana. Heger yek ji wana hazir ba yê bêje ev xwepêşandan nehatiye rexsandin, muhlet we wernegirtiye. Hûn îtîrafê bi vê deselatê dikin di bin navê wekalet emr el waqe yan jî sultat el wekalê wek ku hûn bi nav dikin. Hûn bi vê deselata dara ku niha heye hûn îtîrafê bê dikin. Ji ber ku li ser serê we ye û teşrîa wê nayê û hêza wî ya eskerî heye. Hûn çima muhletê jê wernagirin yan jî hûn dixwazin şerê birakujî çêbe ji ber hûn muhletê wernagirin? Îro gava got xwe di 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 lewha siyasî temaşe dike li Sûriya bi giştî zêdeyî grûpeke çekdar heye hundirûyê Sûriya de. Ew jî Em behsa Kurdistana Sûriyê Belê belê min got Sûriya bi giştî û Kurdistana Sûriya hîn ricêm mewcûd e, hîn ricêm ratib mûçeyê karmenda didê, hîn dezgehê ricêmê me hene, hîn nasnama me Cumhuriyel Erebiye Sûriye, hîn her hemû karmendê hundirûyê Kurdistana Sûriya de mûçeyê xwe ji wê distênin. Ewaya tiştek tenê ew danê de wekalet danê de Ew qem'a me ye, girtina me ye, tehcîr û awarbûna me ye. Nehêlin ku xwediyê îmkaniyat û bawername bimînin di hundirûyê Kurdistana Sûrî. Dixwazin wî projê bi kurtî Mihemed Telib Hîlal li ser Kurdê Sûrî ew ne li ser Kurdistana Sûriya bisepênin. Evaya armanca wa jî vêna ye û ewaya ne dest ew ne desthilatdareke bi rewatiyat. Hatiye xuyakirin di dîrokê hemûyî de kî deseliyê gote diçê rixsetê ew muhletê tişkî distênê. Hani ev haya ne ev ne bi sindoqê întîxabata hatine. Ev haya radest rejîmê radestî wa kiriye bes rejîm heye û rejîm çavdêr e li wan e wan e li gor siyasatê xwe dimeşênê. Mebesta min jî ew desthelatekî ro heye ji bo ku hûn keç û jinê xwe biparêzin ku lêxistin Nexwino got vîdya de diyar bû. Çarenivîsek yan çareseriyekê hûn bibîn, çareserî jî ew hûn muhleta werbigirin. Muhlet heger çê bibin gereke li ser Kurdistana Sûrî hemû çê bibin. Ricêmê li vê dê alîgirê ricêmê. Hevalbendê wê derdikevin xwepêşîndana û xwepêşîndanê alîkarî û piştevanî ji ricêmê re û îro tê dimeyzênê. Yani tu dibêje heger ez ruxsatê bisînim gerek rejîm ji Kurdistana Sûrî derxe bibe desthilatê darê fi'lî wê çaxê ez ê jê bistînim. Dema ku rejîm derket, ku sindoqa întîxabata çêbû, yê kîjan partiyê 51 anî ême em weke Partî Demokratî Kurdistan Sûriye yekemîn partî ne em em jê re dine ber çapka. Ema gava ku desthilatdareke bi çekdarî werê em Weke partî me serê xwe netewandiye ji rejîmê re, em serê xwe natewênin ji ji rêxistineke çekdar re. Belê, gotina te zelal e bes carna jê hûn nabînin ku tenaqud, nakokî di navbera gotinê we de hene. Ez ji te re bêjim çawa hûn bê hemdî xwe carê îtîrafê bi we dikin. Di beyannama we nî vê dawiyê di wexta ku we tecîl kir yan jî a xwepêşandanê bû, we daxwaz ji asayîşa kir ku we biparêze, we daxwaz ji asayîşa kir ku we gazin ji we kirin ku we neparastin, her du xwepêşandanê ku hatin derxistin we ji hev ve nekin wexta ku pevçûn çêbû. Me negot werin we biparêzin, me got ew asayîşê ku dibêjin li ser esasê ku PYD ew çêkirine parastina mileta, ewaya bûne ew hatine êrîşî tivingê xwe berê wê dane nivîsgeha partî û miletê me yê ku li wê dê xwe mangirtin kir çêkirin, evaya ne ne ew asayîşê ku ew dibêjin. Evaya dezgeheke PYD ye. PYD armancê xwe pê pêk têne. Ema ti cara negotiye ewaya ew hatine û ew ji bo parastina milet e. Ew dibêjin em ji bo parastina milet in û dihatine bûne parçek ji giriftariyê û muşkilê. Evaya ne Nabê ew asayîşê wek em Ew nakokên nakokên hat navbera we de hene wek enekesê wek tevdemê. Ev nakokî navbera du aliyên yên siyasî ne. Li her derê ev nakokî çêdibin. Çima ala Kurdî dixin nav meselê de? Me got ew PYD ti projê wê netewî tune. Projekî tobawî di ti qewamîsê dinyayê de tune ne. Ti qewamîsê siyasetê de tune ne, Kurd heta weke îro PYD hevalbendê rejîmê li rejîmê ye. Dew ew rejîm milê wa li hevdû ye we îro heta weke îro rejîma Bişar îtîraf bi heqê miletê me nekiriye. PYD îro xwediyê wê proje ne ti projeyê wê netewî nîne. PYD şerê muqedesatê miletê me dike. Pêşmerge, Ala Kurdî, Serokê Kurdistanê, muqedesatê miletê me PYD dixwazê ewêne têk bibê. Çima hûn daxwaz dikin heger bi vî awayî di barê wana giran dike hem emîl in hem sultat emrulwaqe in hem jî ji rejîmê xerabtir in gelek cara te dibêje gelek cara hûn dibêjin emîl e dîsa kê hûn dibêjin her her derfetek we çêdibe hûn dibêjin destê me dirêj e û em amade ne ku Em rêkeftinekê imza bikin yan jî veger rêkeftinê kevin e. Ne tenaqud e, ne nakokî ye. Em xwediyê me got em xwediyê projek netewî ne, çi derfeta got çê bibe û bi taybet gava got cenabê serok dikeve ser xetê û em dibînin got cenabê serok di bin çavdêriya wî de ye, baweriya me pê tê û em ê destê xwe dirêj bikin. Em ti carî jî bi PYD re nakevin guftûgoa de di bin sîbera rejîma Sûrî de yan yek aliyê dî illa ew alî cihê sîqet û baweriya miletê me bê em ê Belê. Gelek gelek cara hûn şert û mercên aliyê beramberî aliyê PYD hûn qebûl dikin piştre hûn dibêjin ne adilane ye. Ev vaya ji aliyê hinka ve ser we ve tên ferzkirin yan jî hûn tên xapandin piştre ku hûn vedigerin hûn dibînin ku nayê bicîkirin. Biryara me wek Encûmenî Nîştimanî Kurd serbixwe ye. Em ti carî jî nayêne xapandin bes em derfetê jî didin aştiya aştiyê weke min got cenabê Serok Gava got Derdikevê di ew di meselê de bê em baweriyê û mitmaniyê pê tênin û em dizanin PYD biryara wêna ne ne serbixwe ye lê em derfeteka dî di dinê de û cenabê serok tê de bê wek Dihok yek û mulheqê wê û Hewlêr yek û Hewlêr dido em pişikdar bûn me derfek da ku PYD karibê vegerê siyasatê xwe lê ewaya nevakiriye. Belê, tu dibînî ew kesê ku bi vî awayî siyaseta xwe hilbijartiye, Bi vî awayî riya xwe diyar bûye nêzîkî 4-5 sala dibêje xeta seme kar û xebatê xwe dike. Tu dibîne vegere yan jî kare ji biryara xwe vegere, ji riya xwe vegere tevlî we bibe. Ew jî di demekê de dibêje. Gerek hûn tevlî riya wana bibin. Hûn nabînin riya ku hûn doz dikin girtiye ev riyaya bi tenê şer li ber we ye li gor ku hûn dibêjin. Ême me wesîqek navbera me wana de heye bin çavdariya çavdêriya cenabê Serokê Kurdistanê de me hemze kiriye heger peyede û çi aliyê heyî Got bi pêgiriyê bi wê wesîqê bi wê belgeyê bike yê me em ê destê xwe pê re. Hûn ha jî razî ne ku hûn vegerin rêkeftinê kevin? Me dîse gotiye rêkeftina Duhokê ya dawî ewa ye çareklî ye çareserkirina kêşa Kurdî ye di hundir wê Sûriya de. Lê nexşeya siyasî ya wê demê ne wek îro yê. Hûn dibînin doza we mantiqî ye, digunce digel rewşa niha? Me li gor daxwazê miletê me Yani ew belgeya ku me û wana bi hevdû re li ser meselê. Yani ew rêkeftin li gor daxwaza serokê herêmê bû yan jî li gor daxwaza milet bû? Ne li gor di cenabê serok ticarî tişkî ser me nasepênê bes ew me dixwazê yekîtiya miletê Kurd dixwazê ku ev derfeta ku ji me re îro hatî em karibin û nehêlin ku ew derfet derbas bibe ku miletê me tiştek ji xwe re pêk anîbe. Na, ew xwe dibînin weka Encûmanê Niştîmanî Kurd xwediyê biryareke serbixwe û cenabê serok em dibînin ew ne merceîke ji Kurdistan ji her çar parçeyê Kurdistanê re. Hûn dibînin merceî ya hûn dibînin ne merceî ye? Em dibînin merceîya miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê ye. Gelek dibêjin ku ew şert û mercên ku li ser we hatî sepandin ji aliyê endamên ENKS'ê jî gelek cara dibêjin ne şertin adîlane ye ji ber 50 bi 50 ezmûnayîna ne serkeftî di rêvebirina perçeyekî Kurdistanê ya jî wehdeyeka îdarî yekeyeka îdarî. Me got siyaseta Encûmenê Niştimanî Kurd em dixwazin miletê me vê di vê qonaxê de bi şêweyekî bi şêweyekî aştiyane derbas bike. Dema ku ku Sindoqa întîxabata hat me got destpêkê de got wê çaxê kî bi ser ket em ê Belê. Heya wê demê ew tesewura ew wêneya ku hûn ji hevalê xwe re pêşkêş dikin ji bo çareseriya pirsa Kurdî li Kurdistana Rojava îdara deverê vegera we hûn jî beşdar bibin çi wêneyê hûn ji wana pêşkêş dikin hûn dixwazin çawa çareser bibe vegerin hûn bibin şirîkê aliyê PYD'ê? Ana em weke Encûmenê Niştîmanî Kurd em beşekin ji opozîsyona Sûriye em ser hemû asta em kar dikin ne ku em ê bin parçek ji waya ew ê bin parçek ji me di çareserkirina kêşa Kurdî girêdaya bi kêşa Sûrî bi giştî re gava ku çareserî ji kêşa Kurdî re ji kêşa Sûrî re bê danîn wê çaxê em Em beşek in ji îtîlafê, em ê bi hevdû re wek daxwazê miletê me, mafê miletê me çi ye, em ê karek û kar berde bikin ku ew ne pêk werin. Heta wê çaxê jî hûn ê berdewam bin ser Em ê berdewam bin ser xebata xwe û li ser xweragiriya xwe digel zehmetî ku hebin werin pêşiya me jî lê em ê kar bikin ku ev qonax bi aştiyane derbas bê. Ev rêbaza me ye. Belê gelekî spas Ebdulkerîm Hacî endamê Komîta Navendî yê PDKS'ê di gel me de bû gelekî spas. Spas ji we re jî. Bînerê ja piştî behnvedanekê basî roj tewrê duwem dest pê dike ku ew jî her girêdayî Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bibiştî. Basî roj berdewam dibe her derbarê nakokên navbera ENKS û TEV-DEM'ê me mêvandariya Talal Mihemed peyvdarê Tevgera Civaka Demokrat TEV-DEM ji Qamişlo me kiriye. Her wiha nivîskar û parêzer Hisên Çelebî ji Elmanyayê bi riya Skype'ê ji Hamburgê digel me dên her du em xêr hatin. Ez dixwazim destpêkê ji Qamişlo dest pê bikim. Bûyerên roja Înê yên ku çêbûn di alî derketina xwenîşandanan her du jî wek got hinek nêzîk jî PYD ragihandin her du jî bê muhlet bûn pev ketin asayîş nikarîbana ji hev derxin û ji aliyê we ve wêneya ku hûn pêşkêşî xelkê dikin ji war dibêjin çawa ye çi çêbû roja Înê li pêşiya camiya ya Fers. Belê silav û rêz ji xwe dema ku serkeftinên pir giring çêdibe û hêzê me yê. Eskerî dema ku pêş dikevin û hinek herêmê me yî Sûrî û herêmên Kurdî tê rizgarkirin û û bi aliyê projeyekî siyasî wekî Federaliya Rojavayê Kurdistan ku bê ragihandin û bi ser keve û hersê kanton bi hevdû keve, em bala xwe din hêzek siyasî dixwaze bi atîfa milet bilîz, dixwaze şer'ê li hev xwe, dixwaze van pelkalbûngê hevdû xwe ev projeya û ev serkeftinaya yanî bi dawî keve. Ji xwe em jî dibêjin dema ku Hêzek û yan saziyek wek ciwanê şoreşger herin xwepêşandanekê bi wî rengê henê em jî dibên şaştiyê û û û wilo jî ser wilo jî asayîşa hinek endamê ciwanê şoreşger girtin û niha di tehqîqê de ne bi tohmeya a ku yanî hicûmê xwepêşandan bes ev nayê wateya ku ew pêşandanê ku derkevin pêşadan şer'î ne ji ber dîsa jî em dibêjin zagonek heye gerek kesê ku derkev xwepêşandana rengê Opozisyonê bi kar bîne, Kurd bin, Ereb bin, çi bin di Rojavayê Kurdistanê bera kerim ke ruxseta xwe bisî û derkev xwepêşandana û rengê ku bixwaze bera bide diyarkirin. Dîsa jî em dibêjin ev karê ku tê kirin karekî ne di xizmeta Kurdayetê de ye bi rastî ji hêla ji bedêla ku bê xwestin destê xwe têxe destê hevdû de û li ser masakê rûnê û projeya me bi ser keve ku karibin Rojavayê Kurdistanê rizgar bikin. Derketina ciwanên şoreşger yan jî xwepêşandana ENKSê kîjan ji wa mebesta te? Çawa min fêm nekir kak. Dibêje ew karê ku tê kirin nakeve xidmeta ezmûnan har Rojavayê Kurdistanê heye. Di behsa kîjan kar dike? Derketina xwenîşandana ciwanên Kurd, şoreşger yan jî ya ENKSê? Na karê ku ENKSê niha dikin û ev ku bi atîfa milet dilîze û her carê ku pêşketinê ku çêdibû, serkeftinê ku çêdibin û û bajar û bajarokê Rojavayê Kurdistanê tê rizgarkirin û dema ku projeya me yê siyasî wê bi ser keve dixwaze bi atîfa milet bilîze û bi taybet dixwaze ala Kurdistanê ya ala Herêma Kurdistanê bîne meydanê û dixwaze van mesela li bin guhê hevdû xwe bi atîfa milet bilîze. Ez dibêm ev karaya ne karekî nake bi xidmeta Kurdayetê karekî din tê xwestin dema ku bixwazin bera bên kerem kin ser masê em hevdû geftûgoyê bikin bera bên em li ser em li ser gelek pirsgirêka nîqaş bikin rast e hinek şaştî hene lê bes bera kerem kin lê ne wala ez ji derve me û ez xelkê di şer'a de daxim kolana de ku hemberî va vî projeyê hanê rabe belê. Lê ene kesê ku derketibûn her tev serkird bûn ê ku xwenîşandan rêk xistibûn. Ne kesên ji derve wana tehrîd kirine. Hebûna ciwanên şoreşger li heman deverê, li heman tewqîta ya ENKSê beriya hefteyekê ku ragihandibû, tu çawa tefsîr dike, şirova te jêr çi ye? Niha wekî ciwanê şoreşger, wekî gelê me ê Rojavayê Kurdistan hûn zanin teva xwîna ciwana germ e û her ciwanekî kêm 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 şehîdek wî di nav vê şoreşê de heye û her ciwanekî kêm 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 malbatek wî hatî talankirin di ber vê şoreşê de. Dema ku şer li serê kaniyê hat kirin gelek xelkê me zarokê wan şehîd ketin niha zarokê wan şehîd dikevin beramberî ev hêzê terorîst ê ku dixwaze şerê Kurda bike. Em bala xwe dênê ev kesê alîkar ê ku derdikeve van pêşandana dixwaze nerîna wan kesê ku şerê Kurda dike xortê me şehîd dixe dixwazin piştgirtiya nerînê wan bike bi rastî. Em dibêjin rewş hesas e gerek Kurd li ser masakê rûnên geftugoyê bikin ne wela me derkevin şaria û em bang kin yanî rast e projenê siyasî hene ez muxalefe me ez muarada me ji vî projeyê siyasî Projakî siyasî serê 100% hemû hêzê siyasî pêr ne mitefiq in lê bes nayê wê wateyê ez derkevim şer'ê û ez şer'ê yanî kesê gomayî jî ez derxim ji bo yanî pêşiya vî projeyan dema ku em bi ser dikevin bi rastî. Belê. Belê ez berê xwe bidim Elmanya cem Hisên Çelebî. Kak Hisên dem gelekî hesas e, projeyên yên Rêveberatiya Xweser nêzîk e ku bi tevahî sed sedî were pêkanîn ji bo pêdakirina jiyaneka xweş ji bo tevaya pêkhatin yên deverê bi hev re jiyanek li wê de bê bercestekirin. Wek nivîskar, wek parêzer yanî çalakvan rola we çi ji bo hûn va aliya bigihîn hevdu wek ku peyvdarê Tevgera Civaka Demokrat behs dike ser maseyê rûnên ji bo danûstandinê bikin bigihin hevhatineke, rêkeftineke. Êvar baş bi rastî ez bal dikişêm li gotinek divê bernamecî de terh dibe gotina ku nakokîn di nav di aliyê siyasî de çêdibin di aliyê siyasî kurdî îro tiştê li devera me çêdibe berî çar sala pênc sala heya ana ne nakokî di navbera di layên siyasî de ne ew proja a rejîma Esed heyî ku miletê kurd. Pêl miletê Kurd bike, wîna bi ji deverê derxîne, mentiqê te'rîb bike. Meşrû'a di proya dî, proya a ku Kurd a ku rejîm ji xwe re pêk hatîne, Partiya PYD ye. Lê Partiya PYD gava ku vê proyekta rejîmê pêk tîne, kesî pêşiya xwe nabîne ji ENKS û partiyê wê napêve. Tiştê ku çêbûye heya ana miletê Kurd beramberî rejîma Esed e. Nenûkê rejîma Esed îro partiya PYD ye. Îro ê ku beramberî vê vê partiyê disekine ew ENKS ye û kesên serbixwe ne. Bi rastî tiştê ku ENKS îro daw dike dawek heq e. Ji ber ne ser masê hevpeymanek çêkirine û bi ser neketiye. Tiştê ku îro çêbûye ENKS partiyê wêna dawa kesê ku hatine revandin, kesê ku PYD ew revandine, ew girtine, dawa wa kesê hanê dike. Rewş ji gava em bîr dibin heya ne tim û daîm hesas e. Ti carî rewş nebûyî normal. Partiya PYD av ew a nakokiya de tîne meydanê û rewşê yanî xera dike. Ew êk destdirêjiya miletê Kurd dike, destdirêjiya xortê Kurd dike, çalakvanê Kurd dike wa kolana direvîne wa dixe hepsa de. Bera îro partiya PYD va karê han neke, ne hewcî kes derkeve kolana û ne hewcî kes derkeve xwepêşandana. A partiya hanê tiştna dike bi rastî rejîma Esed Rejîma Sedam Hisên, Xamenî û çi partî yanî tendirewê Tirka jî ew kiryarê han nekirine. Tên îro ala Kurdistanê çewitînin zîmbola Kurdayê ku Kurd heme bi vê alê digihên hevdû. Yani ev rejîmê tendirew ê ku Kurdistanê xistine min destê xwe de wana negiyane vê asta hanê ku destdirêjiya ala Kurdistanê. Tu nabîne ku em em zêderewiyê li ser aliyê PYD'ê dikin wexta em dibêjin ku Dijminatiya gelê Kurd dikin, dixwazin dever vala bikin di demekê de ku ew di ber de şer dikin. Em gelek deverên yên Kurdistana Rojava em dibînin ku talan bûne. Hem mêvanê me yê ji Qamişlo dibêje her malek şehîdek tê de ye. Derîben mezin, bacin mezin hatiye dan. Eger ne ne ji vê hêza ya ser bi rêveberatiyê be, bajarek jî nedima kevir li ser kevir Rojavayê Kurdistanê nedima. Ez dixwazim rêz û hurmeta me ji şehîda re û malbatê şehîda re yanî çi yekê ku kesî ge êş giye û derd giyanî wîna divê berî ji pênc sale heya ana û beriya wêna ji Kurda rêz û îhtîram ji wa re rêz û îhtîram ji şehîda re. Lê ev partiya hanê bi rastî bi mecarê şehîda divê divê ev mesele zelal bibe. Ev partiya hanê Wa ev miletê xortê Kurda dane kuştin. Wa miletê Kurda şandine Minbic û deverê dîk bi seda cenazê wa vegeriyane li li Qamişlo, li Amûdê û Kobanî û Efrînê. Lê ka beremberî ev bihayê han, ev xwîna hanê ka çi bi ser xistine? Îro em dibînin rejîma Esed li Qamişlo û deverê dî rûniştiyê ew deverê rêverber dike. Îro muxaberatê Sûrî, yanî leşkerê Sûrî îro hemil devera xwe ne. PYD destê xwe danî ser ekta Kurdî, yanî wekîlê rejîmê di vê mesela han de. Ew mesela Kurdî dimeşîne. Projeya vê partiyê a siyasî Qet tune yî. Tu part yanî tiştê ku ana dayî xuyakirin, eqd siyasî bi nizam ev belgeyek derxistine, dibêjin qanûn heyî, dibê distûr cem heyî, lê wa wa tiştê han ew bi xwe hurmetê ji wa wa kaxezê xwe nagire. Yanî gava Kurda xortê Kurda tu ji kolana deh wa digire. Ka di di yasaya te di xwe de a te ku qerara te derxistî ew tune yî. Ev xortê Kurda ku te waşandî min bi cudeverî dî û bi sedan ji wa hatine kuştin. Gerek tu tawanbar bi bi kuştina xortê Kurda. Gerek tu tawanbar bi bi ev Kak Hesen wek em zanin projeya vê rêveberatiyê heye li ser bingeha biratiya gelan ava dibe. Li ser wî esasî jî em dibînin di rêveberatiyê hem Ereb hene hem Siryan hene hem pêkhatên deverê tev beşdar in di rêvebirinê de. Girtina xortan jî li gor yasayekê ya rêveberatiyê ye ku ji bo em bêjin berevaniya ya ya kesatî li Rojavayê Kurdistanê tê birêvebirin. Lê di vê proyekta hanê de a biratiya gela û ew xwe proyektik xeyalî tiştik jê tune yanî vê proyekta hanê ka Kurd kanî? Ma Kurd jî ne birê Kurdan e. Ma gava ku ala Kurda dişewitîn, gava tu Kurda digire, gava tu Kurda sergon dike, gava tu nahêle rojnamevanê Kurd û Kurd derbas bin devera xwe. Gava got nahêl tu terorê dixi zikê Kurda di heyat Ewropa û di deverê dî di Kurdistanê tu nahêlê go go raya xwe bînin ziman. Ma ma Kurd jî ne ne milet in, ma Kurd jî ne birê te ne. Çima tê wa kesê dî têxi nav xwe de tu bibi şirîkê proyektê proyektek go go bi sedhezara Kurd ji ber dibaz didin, çima tu Kurda naki şirîkê wê proyekta hanê? Lê Ev tiştê han ji vê partiyê tê xwestin ku îro yanî ew proyektê Mihemed Tulb Hilal cî bi cî bîne û bi rastî gelekî. Belê, mêvanê berî te jî her behsa vê projeyê kir, projeya valakirinê ku Hizba Beis dixwest ser dirêjiya 40 salî wê deverê ava bike, ez berê xwe bidim Qamişlo, xet jî dirû tê, em tirsin bi yekcarî qut bibe. Kak Telal, ez dixwazim wê yekê tu zelal bike, ev kesên ku ev qasa şehîd Rojavayê Kurdistanê hatine dan û te behs kir malek tune ku şehîdek tê tune bi, bi taybet xortên ciwanên şoreşger. Ev kesên ku wek ku mêvanê me Almanya dibêje hatine kuştin di ber çi de ti projeyek wanî siyasî zelal tune. Bi rastî ez mero mat dimînî yanî dema ku yekî wekî xwe dibînî rewşenbîr bi rastî niza kê wî wekilandî ya kê wî fewidandî bi berdevkê gelê Rojavayê Kurdistan. Ez fêm bikim rewşenbîrî ya siyasetmedar ez fêm bikim berdevkê ENKSê ya berdevkê xwe ye. Naverok yan jî em fikre bêtir nîqaş dikin. Ew behsa tiştekî dike ya jî projeyekê dike heger tu dengê min dike kak Telal. Em dixwazin tu jî bersiva bersiva gotinî wî na bi xwe xwe bide kak Telal. Ka eger tu dengê min dike. Ez bêjim xelelek deng de heyî kak Telal dengê min nake. Dijminayî şerê PYD bike û hemû kesî pêv girêd û xwîna gelê me û xwîna xortê me. Kak Telal, tu dengê min dike ji kerema xwe re. Ez dixwazim te bersiva naveroka gotinên Kak Hisên Çelebî bide. Tu ne êrîşî şexsiya wî, kesatiya wî bike. Heger tu dengê min dike Kak Telal. Û em ê piştgirtiya wan bikin û bera biryarek siyasî bera kerem bike bê Rojavayê Kurdistan û ez ê bi xwe herim pêşiyayî û bera kerem bike bê rejîma Be'es û Beşar Esed û meşrû'ê Teleb Hilal di li Qamişlo bera bê berevaniyê di ber gelê xwe bike û bera kerem bike em ê piştgirtiyayî bikin û ew çar fir'ê emniyê ku di murebbe'a emnî mayî em ê wan derxin. Lê bes yek ji derve yê û dema ser Facebookê dinere û dibê wela nenûkê Beşar Esed in û procakî netewî tê tine bera kerem bike mane bi bi dehê sala partiyê me yê siyasî di çar oda di zimanê kurdî tedrîs kir niha em dibistanê kurdî ava dikin niha em cam'a ava dikin niha em bingeha Kurdistanê ava dikin niha em xaka xwe diparêzin niha em Rojavayê Kurdistan perçakê herî giring di Kurdistanê de me ava dikin niha zimanê me çanda me ku Ev tiştê ve em di vî projeyê em dixwazin projeya xwe em bi ser xin yek ku li piş avê mezin in li wê dekê dixwaze vî projeya hanê xwe ser serê me bike welatparêz bera kerem bike Kak Telal tu dengê min dike ez xwazim wê pirsê ji te bikim ji bo bêtir tu helwestê xwe bi zelalî bide xuyanî kirin Kak Telal. Kak Telal ana bi vî awayî em tifê dê ji gotinayê te nabînin Kak Telal heger tu dengê min dike ji kerema xwe re tu dengê min dike Kak Telal. A kerem bik. Ev çend carî ez pirs dikim, tu nahêle pirsa min bi zelalî were bihîstin. Gotinê te jî bi zelalî nayên bihîstin. Ji ber ku em fêdê bêtir ji demê bimînin, ez hêvî dikim bêtir em pabendî naveroka gotinê bibin. Hisên Çelebî ji Elmanya got axive, gotinekê dibêje, em ne behsa şexsiya wî nabikin, em behsa gotinê wî nabikin. Min xwest ez wê yekê careke din ji kerema xwe re bi hûrî, bi hêminî tu bersiva min bide. Ew kesên ku li Minbic û Reqa tên kuştin, Di ber çi de tên kuştin? Di demekê de ku rejîm li Qamişlo hukm dike li gor gotina Çelebî. Niha leşgerê Emerîkî li Efxanistan çi dikin? Leşgerê Emerîkî li Rojavayê Kurdistan çi dikin Sûrî? Ne ji bo Lê Emerîka dewleta wa heye. Welatparêz welatê xwe û hemwelatê xwe di wê dike dema ku xortê me dirin reqa reqa Xerabiya hêlên yên înternetê ez hêvî dikim carek dibê girêdan kak Hisên ji bo parastina ew deverên ku îro parastîne siyaseta xeta sêyem ya ku ji 2011 de ev partiya hanê meşandiye serkeftî bû di parastina Kurdistana Rojava Delail jî amaje ew in yan jî belge ew in ku deverê me wek Hims û Helebê nehatine topbarankirin. Ev alî mecbûr e li her derekê teror hebe, DAIŞ hebe, rêxistinên tundrew hebe, şerê nabike. Bi rastî çîrokek gelekî ecêb em dibihîzin. Yanî roja ku te. Nav xwe, mala xwe ji rejîmê paqij nekirî. Hîn rejîm destê wê devera te de yî. Tu dibêje ez ê herim nizanim xwîdekê ji DAIŞ paqij bikim. Lê bi rastî yanî tiştê ku li devera me çêdibe ji 4-5 sal e heya ana cê ecêb yanî meriv dibîne ecêmayî bi rastî. Ti yanî bala her însan dikişînî gava yekî wilo xweşik lê binere li meselê Yanî xuya ye mesele ku ev partiya han tu berjewendiyê wê di wir de tune ne. Roja ku çû destê xwe danî ser Menbic, piştî çend roja Tirka ku tê derkeve Amerîka ji war ku tê derkeve, gotin van derketin û ew sedan ew xortê Kurda ku hatin kuştin heme xwîna wa bêsebeb çû bi rastî. Û Menbic bi xwe dan dan îdara ge destê rejîmê tê dirêj. Ev tê dixuyakirin ku rejîm piştgiriya vê partiyê dike û bi rastî piştgiriya yê dike û projektê rejîmê tîne ge destê rejîmê datîne ji dêra rejîmê destê xwe datîne ser devê. Amerîka gava dibêje Na dua nakokiyan de kak Hesen heger em vegerin ser nakokiyên aliyan de weko me amaje pê kirin naveroka babeta me ew e navbera van nakokiyan de ala Kurdistanê dikeve dikeve bin pê hûn wek rojnamevan wek çalakvan hûn çawa vê yekê aliyek Dibêje ene kesê em bêjin vê alê istiglal dike, simpula kurdî istiglal dike. Aliyê beramber jî bêrêziyê li beramberê dike. Bes derfetê bide me ez vê vegerim mêvanê te vegirê ez jî vê bêjim yanî bi rastî ez xwe dimesilînim kesî ez nehilbijartime lê mêvanê te jî ku îro desthilatekî û kesî wî jî nehilbijartiye. Ew bi xwe partiya PD çend partiyê wek a wîna piçûçik li gor xwe dane hev du û kirine wek El Cebhe El Weteniye Teqedumê. Em vegerin naverokê Kak Hisên ji bo ku em ji babeta xwe teqîma te ji bo mesela alê û beyannama Serokatiya Herêma Kurdistanê derbarê alê. Bi rastî wek em bi kurdî dibêjin xuyay yanî kêr giyayê hestî heya Serokê Herêma Kurdistanê bi xwe îro ser ala Kurdistanê diştexile. Hezara, bi sedhezaran Kurd di bin siya vê alê de hatin kuştin, şehîd çûne. Beriya ana jî gavak partiya PYD hicûm bî vê alê kir li Girkêlekê, dîsa ev agirkujik birin wir û bi avê hewl dan ku wê alê bidin erdê lê miletê me li Girkêlekê li ber xwe da û ew al bilind bilind hilda. Li Amûdê jî ev mesele çêbû, midaxela Serokê Kurdistanê dide xuyakirin ku mesele giyayê astik yanî gelekî dûr Ev partiya han zêdî sînorê xwe derbas kiriye û xuyayê bêdengî nema beremberî vê partiyê dibe. Rewşenbîrê Kurd jî ana zor 10,000 zêdî 10,000 rewşenbîr û çalakvanê Kurd beyannamek derxistine behsa kiryarê PYD dikin ji wan wa kiryara jî Ev destdirêjiya xelkê û revandina xorta û çalakvana û siyasetmedara ji cerdê. Lê ez vegerim li ala Kurdistanê mesela ala Kurdistanê dijminaya vê partiyê Bi vê alê re dixuya kirin ku ew dijminê projekta kurdî ji ber ev ala han projekta kurdî, projekta Kurdistanê. Piştî hemû kurda li her çar perçeyê Kurdistanê û li dervî Kurdistanê de ev ala hanê yê hemû kurd ser vê alê yek in. Ev partiya hanê gava ku li vê alê dixe li dilê her kurdîkî dixe û dibêje projekta kurdî tune û bi rastî di navê vê partiyê, di navê desthilata wê de, di navê ewê de Ti navê kurdîtiyê tune yê, di rêveberî ti navê kurdîtiyê tê tune yê. Ji bo wilo dixwaze tiştê ku ji kurdan mayê ev e. Mesela ziman bi rastî zimanek îro tê ew dike. Ev ne babeta me ye ziman careke din em ê ser biaxivin Kak Hisên dem bêtir tune me vegerin Qamişlo ji ber ku demê me nemaye. Kak Talal ez ê bêtir derfetê bidim te ji bo ku tu bersivê bide çend car qut bû. Ez dixwazim wê yekê zanibim yanî ew felsefa ku Rojavayê Kurdistanê îro li ser radibe û kanton û ev ezmûnên ku tu dibêjî serkeftî nêzîk bibe hemî were pêkanîn li ser esasê biratiya gelan pêk tê di demekê de hûn nikarin pêşwazî li alekê bikin ala Kurdistanê ku beşek mezin wek ala xwe ya fermî didin naskirin. Ez dixwazim bêjim yanî ala Herêma Kurdistanê ji xwe cê îhtîramê yî û her kes ev alaya di dilî de yî lê bi rastî wexta gam divê al di dilê me de yî nayê wateyê gel ser xaniyê xwe deynim yanî ez Kurd im. Bera bê kerem kin bi rastî partiyên di nav tevdemê de partiyên ji dervî tevdemê partiyên êgo alîkerê tevdemê êgo di nav rêveberiyê de bera bên kerem kir helêk navenda wan ala Herêma Kurdistana Iraqê danî û li ser navenda wan jî ala Herêma Kurdistana Iraq û ji bo ez isbat bikim ji wir jî navendê partiyê me êgo li Herêma Kurdistana Iraqê nûnertiya me heye. Ala partiyê heye û ala herêma ala herêma Kurdistana Iraqê jî kêleka wê ye. Bera her kêk nekeve van bazara de û ala ala herêma Kurdistana Iraqê nexe bazara û bi atîfa milet nelîze. Ji ber ez îro li Amûdê bûm ala herêma Kurdistana Iraqê li ser navenda Enekesê bû kes nêzîkê nebû û ew sûretê hatî belakirin ne rast e. Ez va ji xwe re tekîd dikim. Lê bes ez dixwazim tiştekî ji we re bêjim ev malûmat bera ji we re be û bera ji Hisên re be û bera ji Enekesê re be. Ma tu dibîne ku ev al bi tenê temsîla perçeyeke Kurdistanê dike yan jî temsîla gelê Kurd dike? Belê. Çawa kere bik bes bo dubare. Tu dibîne bateyeke din ev ala Kurda tu dibîne yan jî ala Herêma Kurdistanê ye? Niha bi rengekî ge ez qanûnî lê binerim ala Herêma Kurdistana Iraqê ye. Lê bes ez wekî Kurd lê binerim yanî wekî meselak atifî Kurdistanî ala Kurdistanê va ya. Evaya niha got meseleyê qanûnî şiklek û meseleyê Belê, atifî daxistina şiklek e. wê na Ez tu dixwazim ji te şermezar dike tekîd kak bikim Talal. yanî. Niha çima Daxistina wê na çima û şewitandina wê na çima li gor ENKS'ê tu şermezar dike. Ji ber Serokatiya Herêmê niha beyannameyeka bera ji ber taybet kerem derbarê bike vê yekê derxistiye. Bes ji kerema te re bes derfetê bidime. Kerem bik bi kurtî ji kerema xwe ji ber deng nemaye, dem nemaye. Em dixwazin derbarê vê alê tu şermezar dike daxistina vê alê û şewitandina wê na. Di demekê de Serokatiya Herêmê beyannameyekê derbarê vê yekê derxistî û şermezar kirî. Bi kurtî ji kerema xwe kak Talan. Niha Ez ez dibêjim mesela daxistina alê û şewatayê ne rast e. Ev dixwazin ne min dixwest ez tiştekî bêjim te min qut kir. Belê, kerem Û ez bawer nakim cenabê serok Mesûd Berzanî beyanamakê derxê ji bo vê meselê ji ber cenabê serok ji wilo mestir e. Ez di enekesê de bûm çar cara me me cenabê serok dît û ji me û enekesê zani bê cenabê serok çi ji me xwest wek enekesê. Belê, lê beyaname derket. Ne li cem min e. Lê bes ez bawer nakim gi serok wek vê nameyê derxe. Ya di dua jî bera Beyanname di malpera fermî Serokatê de hatî belakirin. Kak Telal, çawa tu dibêjî ku dernexistiye? Ê me ez li cem me wek cenabê serok nas dikim ez bawer nakim ev na ev ev rîsale ji cenabê serok e. Ez ji te bi rastî bêjim. Lê bes ji ber niha geftûgoyê di navêna TEV-DEM'ê û Partiya Demokratî Kurdistanê ya Herêma Kurdistanê Iraqê heye û lihevkirinek wê çê bibe û daxwaz ji enekesê kirin gotine her mesela xwe safî bikin Wan gotî em ê kongrê xwe teecîl bikin heta em karibin vê meselê safî bikin. Ji wan xwestinên nêzîkî Rêveberiya Xweserî û nêzîkî projeya federaliyê bi û ji wan gotî ku hûn nêzîk nebin em hemû pêwendiya ji wan qut dikin. Ji ber wilo hinek partiyê di nav tevdemê de di nav enekesê de ne dixwazin şar'ê dixwazin fitneyekê çêke ji bo ev îtîfaq bi serî neçe. Gelekî spas Talal Mihemed peyvdarê Tevgera Civaka Demokrat Tevdem ji Qamişlo tu di gel me de û spas ji bo Hisên Çelebî ji Elmanya bi riya Skypeê hûn di gel me de bûn gelekî spas ji bo ku heya niha hûn di gel me de bûn. Spas bînerên hêja heya niha jî ku heta niha hûn bîner û bîserê me bûn. Spas.